Navê xwarû. Ez, tu, ew, em, ew, hûn. Kurdistanê. Şûn, şûn, warê. Leheng no, leheng. Leheng. Çû. Mala. Xalê xwe. Yê li gund. Yê li gund. Yê. Yê. Yê gund. Tîpoye ê. Li. Yê li gund. Li gund. Xol. Ji. Bo. Tîpa der borû yazî ke. Dexil. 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 Lava. Hevdeng. Navê min Fîdan e. Paşnavê min Mihemed e. Em tên vê dibistanê rojê du saetan dewam dikin. Ji ber em û fêr bibin zimanê kurdî zimanê dayikê ye. Em rojê du saetan dewam dikin. Derfeteke xweş didarê. Zimanê dayikê ye em dixwazin telîm bibin. Em mijar ji me re çêbû em werin xwe û bikin ji ber ez zarokê xwe bikime zimanê dayikê. Em rojê du saetan tên dixwînin. Darina malê karê malê ye, heywan heye, tişt heye. Zan karê malê çolê ye. Em xwe diqedînin, ez sibê saet şeşê sibê radibim. Karê xwe mala xwe xilas dikim. Têm saeteke xwe jî miracae dikim ka çi heye çi tune ye. Em bi rênûsê xwe dinêrin. Tişta dinêrin pişt re têne dibistanê. Em saet 10 tên heta 12. Spasiyayê ku van micara ji me re vekir destê wan sax be. Micarek xweş dare. Em fêr bûn zimanê kurdî, tîpan, mînakan yazikin. Me berê tişt nizanibû bes em niha fêr bûn. Em û bine yazikin bixwînin. Herfê 31 tîpin em bêjin. Dengdar û dengdêr in tişt mişt em giş hev derdixin êdî. Mektebê em nediçûn. Wa derfetek xweş bi ji me re vebû em hatine kê. Civîn çêkirin cem me gund got em wek ne zimanê kurdî me got temam em hene. Û pir dayik me re çêbûn got em bi gişkê werin fêr bin zimanê dayikê. Bes me xwendin berê nizanbû. Bes em niha zanin binivîsînin ev xwe yaz dikin. Pêş me zarok hene em wan tehlîm bikin. Ji te spasê wan wan tev dikim. Erê berê tişt nebû em diçûne bajêr me nizanbû bixwendin çi mana xwe ye bes niha em zanin bixwînin. Hêdî hêdî tîpa dikine ser hev de me re nava derdikeve. Bes berê me nizanbû tişt. Em hêdî hêdî fêr dibin. Gerek her dayikek zikanibe were fêr bê zimanê dayikê xweş e. Keç bê, dayik bê, pîr bê xweş e zimanê kurdî yek rû bibê kê. Tîpê xwe, yaziyê xwe binivîsinî bi xwe xweş e. Em 19 kes in. Gişkî gundê hev din in. Li vê derkê civîn çêkirin. Goyî kî telebiyatê xwe çi bê em dixwazin telebiyata wan bîne cih. Me got em zimanê kurdî dixwazin. Em mehê hefta de ji me re va mecala vekirin. Dorê çel rûyê me wanî bûye û xweş çû. Em fêr bûn yanî nehfa xwe hebû. Ne werqas. Çetiniya xwe ye bes ne werqas zêde kê qafê xwe li ser bê xweş darê. Yek qaf xwe nê li ser bê ji çetin vêre darê. Ê pir çetin darê dayikê zarokan vêre çetin darê ji ber li malê te tehmê ji wan nabînin. Têne vir jî ancak hû dibin. Rixmê erê zarok in malin çar heb zarokê me hene. Ji ber wan re kalî mare ye, heywanê min jî ez xizmetê dikim. Bîstan jî heye. Ez niha jî hû bûm. Yanî nehfa xwe hebû xweş bû. No, cîranên tama gişkî bi xwe tên, dayik bi xwe tên. Wala dayikê cîranê me bi xwe gişkî tên, me re îvan hazir in. Hene ciwan in neçûne mektebê, bi nak hatine vir xweş bariş dar. Ew jî serkeftî bûne. Te xwe gî ji wan re wenda dikim. Ez saetê du saet em hene rojê de. Ez wan dikim hende sisiyam. Qêpil wan digirim. Ez tême vir heya xwe dikim darin li xwarinê didime ber wan lehba ji wan re rû dikim. Ez bêm sakîn bin heta ez tême mal. Ez ha darim vedigerim yan cewî hatiye. Ji xwe re dilîzin xirabe dikin çê dikin hindir dane. Ê biçûk jî min re ye. Ez qelemê didime dest, defterê didime dest ji xwe şex bi dike heya min diqede. Tesîrê karê min nake. navberî wan he, we, ye. He, we, ye. Her. Navê min Xaliya Elî ye. Emrê min 18 ne. Em li Girê Spî bûn. Te dî wê demê şer bû em çûn Tirkiyê me nexwend. Piştî wê hawê em dîsa vegeriyan Girê Spî ji bo em xwendina xwe kemil bikin û fêrî zimanê xwe yê Kurdî bibin. Dîsa şer bû û dîsa em koçber bûn, me dîsa xwendina xwe kemil nekir û em fêrî zimanê xwe nebûn û pir jî min dixwest hevalên min diçûn ez nediçûm dilê min bi wan dima. Min dixwest ez jî bînê wan herim û fêrî zimanê dayikê bibim, fêrî zimanê kurdî bibim. Ama mecal tune bû, şer bû, me nikanibû, zirûf ji me re semeh nekirin ku em herine dibistanê xwendina xwe kemil bikin. Min xwest ez muhamî bim. Niha ez li vê derê dixwînim û ez fêrî xwendinê û nivîsandinê jî bûm û înşallah jî ez ê kemil bikime û ez ê bi hedefê xwe bikim. Ez ê herime dibistanê û kemil jî bikime û ez ê bi astê xwe bime jî înşallah. Çetinî hene bes ew ya vedigerê ser me re. Wextê ku me re xwend û xwe da ber wê çaxê çetinî namîne. Bes ku me re xwe neda ber jî çetinî hene. Birê xwe yê çûk re ez yardim dikim û ewna têne dibistanê meselen tiştê ku nizanbin ez bi wan re yardim dikim ê ku ez nizanbim min re yardim dikin. Gerek hor bibe zimanê xwe, zimanê kurdî, zimanê dayikê. Ez dixwazim her kes fêrî zimanê xwe bibe bînê ku em jî fêrî bûn. Hûn vaya derfetek pira xweş e, lazim e me ji dest xwe bernedin. Bêdeng ê dorê bêdeng pilê wê dihesibîn. Ji din tipên dengdar çêk tê xe û eger deng zêde xew lê piştî perde nîşan tipên dengdêr hene. A, E, dengdêr tên A, E, I, O, E, I, I, H. Şikayet tê. No, V. Dest pê dike tamam. Ez te No, tîpê ne destpêkê û mezin e. No, V. Tîpa ne e. No, V. No, V. Fatma, no, V. Tîpa V. No, V. Ez mamosta Emîna Mistefa ji gundê Xerbîstan, temenê min 25 salî ye, ez mamosta zimanê Kurdî me. Me va perwerda ji alî va ev perwerde ji alî PYD ve hat vekirin. Armanca xwe ji fêrbûna kesên yanî dayik kesê hane bi temen mezin dayik meselen kes ê ku dibistan meselen xwendin ser wan re derbas bûye ku xwendina xwe temam ku bixwînin û karibin meselen fêrî zimanê xwe yê dayikê bibin. Perwerde bû pênca teqrîben pênca roj bû. Destpêkê tenê xwendin tune bû yanî tenê em dema tîpan de dest pê kir xwendina wan tune bû lê hêdî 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 em ê dan ha pêş ketin em gihîştine astê ku meselen xwendin nivîsandinê dixwînin yazî dikin dinivîsînin. Yanî astengî pir hene, piranî ji aliyê xwendinê û nivîsandinê de hene jî ne ku tune ne bes hêdî hêdî em heta niha yanî gihîştine derecakê ku xwendina me yanî xweş bûye û nivîsandin jî xweş bûye piranî. Daxwaza min e ku li her gundî perwerde vebe. Me berê li perwerde li gundê Elîşarê jî vekir û em dixwazin hîn li gundan gişkî vekin û heta derfet hebe jî em ê li gundan gişkî vekin. Milet gişkî dixwaze, daxwaz heye erê daxwaza milet heye ku perwerde li gîderê vebe ku Kesên hane bi temen mezin karibin xwendina xwe bixwînin. Armanca me ji vê perwerdeyê ku em kes dayikên hane bi temen mezin fêrî zimanê wan bikin, fêrî zimanê kurdî anê bikin. Heta ku derfet hebe jî em ê bikin. Di rojê de em saet 10 dest pê dikin heta saet 12 yanî rojê de du saetan em xwendinê dibin. Li vir perwerda xwe li vir dest dibe. Li gundê Xerbîsan. Piştî ku dewre yanî va perwerda biqede wê her şagirtek her xwendekarekî şehadekê wê bistîne bawer namake qasî pileyên wî qasî xwendina wî ku qasî asteke û gişteke. Perwerdekê heta roja pêncşemê bi dawî dibe dibe û dawî re jî me got em kê her her xwendekarekî şehadekê. Mînakekî ser ez. Ez mamoste. Ez mamoste. Her jî gerek e. Felek. Xwişk ser tîpa î. Xwişk me got rewşeke awarte tenê tîpa e tê de tê. Xwişk. Ser tîpa.